Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bînerê hêja xweştibî her cihekî lê bin. Me ferz zanî careka dî em bên û li dîwana we rûn neve li bernamê Hêlîna Zêrîn ku çend xelekekê ji bernamê hewe bernamê me bernamê Hêlîna Zêrîn ku taybet e bi xudankirina xêzanê û pêkînana xêzanê û xudankirin û terbiyetkirina eyalî û zaroka ye. Hindek heleqe an xelekê di vî bernamê henê ser fewaîd û giringiya zewacê an şîkirinê û jinînanê me axivtibûn. Ev rikeyek em bên hindek ji faydeytir misilmanê ezîz eve ye, ev zewaca henê dê bite egerê parastina mirovî ji şeytanî û di nefsê gavê de însan bête parastinê ji guneha û xeletiya û ew tiştê dibine egerê zêdebûna şehweta însanî û çavê wî dê ji heramê êne wergêranê. Nefsê gavê ev însana dê ji fahîşê û haşe zinayê ête parastinê. Her wekû Pêxemberê me sallallahu aleyh weseleme îşaret daye vê çenda henê û gotiye taybetî texa cihêl û genca ya gotiye ya me'şere şebabî men îsteta'a minkumul ba'ete felyetezewwec yanî gelî civata cihêl û genca her êk ji we her êk ji we yê pêçêbûna zewacê û jinînanê hebitin bila bizewicitin. Kiç şîkitin û kur jinêbînitin. Feinnehu egaddu lilbasari ve ehsanu lilferci Ev zewaca henê, ev şîkirin û jinînana henê dê bitegerê hindê ku însan ji fahîşê bide parastinê û di nefsê gavê de însan ji nezera heram, berê xwe dana heram, jinkêt heram, çi jin sekite zelamêt heram an jî zelam sekite jinkêt heram ê dibûyî diris nebin berê xwe dana wana dê ête parastinê. Lewma gotî femen lem yestedî fealeyhî bissewm feinnehu lehu wica Ew kesê pêçêbûna jin înanê nebitin, hingê dermanê şer'î eve ye û dermanê tibî jî bigavê wekî keşf bûyî eve ye ku însan rojiyê bigiritin, rojî baştirîn derman e ku şehweta însanî kêm bigitin û berê wî û hizr û bîrêt wî û dilê wî bête paqijkirinê ji van tiştêt bêserûber. Ev hedîsanê Îmam Muslim û Buxarî her dû ji Pêxemberî silav lê bin rîwayet dikin. Her dîsa ve zewac ev gerê hinde ye ku însan nefsa ya mirtah bitin û ya bêhnfireh û xweş bitin. Yanî însan wextî rûn te xarit nav mal de û digel kavaniya xwe an jinka xwe an hevjîna xwe rûn te xarê sohbetê digel bikitin, newekê dilxweşiyê dê bûyî çêbitin, newekê nêzîkbûnekê dê bo vî însanî çêbitin beramber Xwedê Teala. Yanî gelek caya me ya dîtî û me ya gulê bî û me ya yanî tiştê wisa ye hey ku jin û mêr pêk ve rabine ve bo qiyamûlleylê yan jî Quranê pêk ve xitim kin yan jî îstîxfara bikêşin wekî êkî wekî Ebû Muslim el-Xewelanî rehmeta Xwedê lê bitin wekî hatî êkî ji selef û zahidêt ummetê ku wextê dihate malê da bêjit estexfirullah eyalî wî da bêjit subhanallah elhamdulillah la îlahe illallah allahu ekber yanî jina bisurmana Xwedan îman û zelamê bisurmanê Xwedan îman her du harîkariya êk û du dikin ser teqwayê û ser başiyê û ser nêzîkbûna wan bo Rebbil Alemînî celle we ela yanî Ev însanê tenê xwe nêzîkî Rebbil Alemînî bikin, kirina duaya, meselen bêhnekê xelwê bikin. Bo taetî, dîrkeftina ji malê dinyayê, ji xarinê, ji vexarinê, harîkariyê ku dibikin ser teqwayê ev hanê geleka mezin e. Her dîsa ve ji faydeyê zewacê ev e hevalê ezîz ku dilê mirovî tefrîq bitin û xalî bitin bo çi tiştî, bo hindek esbabê em bêjin ê meîşetê dinyayê. Yanî eger me meselen mirovekî heyî berî zewacê şûl nekitin an hest bi berpirsatiyê û mesûliyetê nekitin, nizanin ke maleka hey, dey babekê te heyin, eyalê hey, piştî zewicitin ev mirove dê te girêdanê, Dê welê êtin ku ev însanê henê şûlekî li kesbekê, li kedekî bigeritin, heyata eyalê xwe û zarokê xwe xweş kitin, zîka bi şevê bête ve meselen gelek ji mal dêr nekevitin. Nefsê gavê de dê zanitin ka qedr û qîmetê deybavê tu çendê mezin e û çend zehmet û te'ba wî vebirî heta mezin kirî. Ev e hemî kengî çêdibitin? Ev e hemî wextê mirov dizewicitin û eyal dikevitin. Xala dîtir em bên û sekînê eve ye ku însan wextê dizewicitin ev harîkariya ew digel eyalê xwe û mala xwe dikitin, çi serfkirina parey û ratibî û çi tişt kirîn û ev tiştê di umûrê di nav malê. Ji xwarinê bigire, ji vexwarinê bigire, ji libasî bigire, ji rahetê bigire. Ev hemî eger bi rêkeka şer'î û ya helal hat, dê bûyî bi xêr ê te nivîsînê. Yanî pêrewbûna wî ku ev tişta şûnî bi şev û roj dê bite egerê hindê ku Xwedê Teala xêrê tî mezin kitin, gunehê tî bixefirînitin û rehmê pî bibitin. Lewma di hedîsa Pêxemberê Xwedê de hatiye sallallahu aleyhi ve selleme gotiye, Pêxemberê Xwedê gotiye, Dînarun enfeqtehu fî sebîlillahî we dînarun enfeqtehu fî reqebeh we dînarun teseddaqte bihî ala miskîn yanî sê dînar. Dînara çarê we dînarun enfeqtehu ala ehlîke dînarek te bo Xwedê Teala di rêka cîhadê de dabitin û dînarek te Ebdek pê kirî bite û aze kir bitin û dînarek te kir bite xêr ser mirovekî miskînê feqîr û dînara çarê te bi kar îna bitin bo eyalê xwe te pariyekê nanî, sewkek, semûne, kîloyeka bacana kirî bitin bir bite malê bi xwe. Gotî e'zemuha ecran ellezî enfeqtehu ala ehlîk ya ji hemiyê bi xêrtir û meztir Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem gotî ew dînare ewe te bo eyalê xwe bi xwe Daye bi xarinek û te keyfa wan xweş kirî û te zadekî helal kiriye zikê wan a. Ev e geleka mezin e. Yanî sekê, Pêxemberê Xwedê cîhad hêla, mirovê feqîr hêla, Pêxemberê Xwedê ebid hêla, bazî hate kê? Hate malê. Gotî ew dînara tu li malê xwe serf dikî, eva hinê dê xêra te geleka meztir bitin û li nik Xwedê Teala dê pitir yê nêzîk û mehbûb bî. Lewma gelek ayetê dîtir ser Em bêjîn an hedîsê Pêxemberê Xwedê silavê Xwedê Teala ser bin, ser hindê hene ku însan bi zewicitin xêra wî geleka mezin e. Taybetî ew kesê bi zewicitin înyeta wî îfaf bitin. Îfaf eve ye ku însan tûşî xeletî nebitin. Yanî dê zewicitin jinê înitin û kic dê şîkitin de bes ji heramê bête parastinê, de bes nezara heram nekitin, de bes tûşî fahîşî nebitin. Eve geleka mezin e. Taybetî eger însan bizanitin dê hiqûqê jinkê an jinik dê hiqûqê zelamê xwe û eyalê wî û mêvanê xwe sermilê xwe eda kitin û dirista dê birêve bitin û sebir û tehemilê kêşitin ser wê nexweşiyê û eziyetê û inyeta wî safî bitin bo Xwedê Teala dê xêra wî hişta meztir bitin ser vê zewaca hinê. Lewma Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve selleme yanî zewac Ya kiriye nisf dîn. Wekî di hedîseke de hatî, bêjin îza tezewwece el-ebdu feqed istekmele nisfe dînîhî. Eger ev ebde hinê zewicî, hingê dînê wî dî nîvek kamil bitin. Nîveka dînê mirovî dê kamil bitin. Boçî hevalê ezîz û sirmanê hêja? Çikî adeten ew xeletî û gunehê mirov berî hingê dikitin, berî zewacê. Piştî zewicitin guneha nakitin, xeletiya nakitin wekî berî hingê. Çikî bi îtîbar yê zewicî, bi mal ketî, bi eyal ketî, bi mirov ketî, bi şûl ketî, hind mecal nîne derkevitin gel hevala û û çite kolana û mehela û sîka û ev hemî dê jê vebitin. Lewma gotî felyettaqîllahe fi'nnisfil baqî bila teqwa Xwedê Teala bikitin eti parça duwê ya îmanê de. Bila ji Xwedê bitirsitin û mihawele bikitin teqwa xwe pitir zêde kitin û pitir xwe nêzîkî Xwedê Teala bikitin kar û kiryarê baş. Ev hedîsanê ku Şêx Elbanî dibêjit hedîseka hesena sehîh e wekî Îmam Beyheqî Şu'ab-ul Îman de û Îmamê Taberanî El Kitaba El Ewsat de rîwayet dikitin. Hedîsa va Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve selleme zewac dikite çi tişt dikite egerek bo parastina Eyb nebitin însanî ji fahîşê. Yanî du tiştê tey mirovî dibine hîlakê û guneha mirovî dine kirinê. Êk ji wan ezman e, êk ji wan eyb nebitin koşa însanî ye an jî aletê însanî ye eyb nebitin. Lewma di hedîsa û pêxemberî de eleyhîsselatu weselam we'd daye, gotiye ew kesî pişê te ezmanê xwe, pişê te ewretê xwe ez dê we'dî dime wî, ez dê girintiyê û zemanê dime wî daxilbûna bihiştê di Xwedê. Wekî di hedîsê de hatiye, Men yadmen lî ma beyne lihyeyhî, ew kesê zemanê û girintiyê dide min ew ew parçe goştê di navbeyne her du lamê wî de mixset pê ezmanê wî ye we ma beyne ricleyhî û navbeyne her du pê wî eyb nebitin ku ewretê însanî ye, admen lehu'l cenne, ez di girintiyê û zemanê dime vî însanî bi daxilbûna bihiştê. Yanî ew kesê bi şêta van her du endamê laşê xwe tûşî xirabiyê û xeletiyê nekitin, parêzitin ji heramî, parêzitin ji xeybetê, parêzitin ji axivnê dikirêt, ji kiryarê dikirêt, Pêxemberê Xwedê silavê Xwedê Teala ser bin, zemanê dite wî însanî bi daxilbûna bihiştê. Lewma di hedîseka dî de Pêxemberê Xwedê silavê Xwedê Teala ser bin dibêjitin, Men samete neca, men sekete neca. Her kesekê bi şêta xwe neaxivitin, gelek mewqifa de ew dê xwe rizgar kitin, ew xilas bû. Çikî cara heyî wekî em kurdî jî heta dibêjin zimanê dirêj darkokê serê xwe daniye. Gelek cara zimandirêjiya mirovî dibite sebebê hindê însanî serê însanî tê bitin. Însanî ji wezîfeyî derbixitin. Însan mirovekî xirab bitin nav xelkî de. Însan bite benîştek di devê xelkî de. Heta axivina kurdewarî ji ka heyî û hedîsa pêxemberî ji ka heyî aleyhîsselatu weselam ser vê sohbeta henê ku em dibêjin axivtin zîv e û neaxivtin zêr e. Yanî hindî însan bişêtin neaxivitin û bi şêta xwe gelek mewqifa xwe parêzin dê pitir xêrayê mezin bitin, dê pitirê mehbûb bitin li Rebbil Alemînî û dê pitir şêtin wicûda xwe û mekanetê xwe û cihê xwe parêztin. Her dîsa ve zewac gelî bisurmana gelî hevaltê ezîz sebeb e bo zêdebûna rizqê mirovî û zengîniyê. Wekî Allah Teala we'd dayît bişte me, Ve enkihul eyama minkum wes-salihîne min îbadikum ve îmaikum în yekûnû fuqera'a yugnihimullahu min fedlihi wallahu wasi'un elîm. Suret Nur ayeta 32. Ana ku bi nefeqînin an ji ki wan jinka bînin ewêt Çi cariye bin an ji wan jinkêt salîhe, ji jinkêt we ku ji ebdêt Xwedê ne, mirovêt teqwadar in, bisurman in, mezbît in. Eger hînit feqîr bin, Xwedê Teala dê keremê digel we kitin û berdestê we fireh kitin û ji fezl û kerema Xwedê digel we kitin û Xwedê Teala gelek dana wî û rizqê wî û xezaînê tî di ber fireh in û Xwedê Teala ye yê elîm û zana ye bi umûrêt we. Û di nesê hedîsa Pêxemberê Xwedê de, selawet Xwedê Teala ser bin, Hedîsa Ebdullahê kurê Mes'ûd ye, Xwedê Teala jê razî bitin, bêjitin, Pêxemberê Xwedê gotî sallallahu aleyh weselleme, Selasetun heqqun alallâhi ewnuhum. Sê cûrêt mirovan e Xwedê Teala kiriye heq li nik xwe ku harîkariya van her sê sinfêt mirova bikitin û wana ji tengaviyê xilas kitin û halê wan xweş kitin. Yek ji wan ew mukateb e, mukateb ew ebd e evê divêtin ji bin hukmê seyîdê xwe derkevitin, dê em bêjin îtîfaqekê digel seyîdê xwe kitin, dibiştê meselen heke vika vê ebd hebin, dibiştê seyîdê min ez dê ji bin hukmê te derkevim, min divêt ez ê hur bim, çendê bi çendê ne defterekê dê dime te, aha evê hosa Xwedê Teala dê harîkariya wî ebdî kitin, heta ji bin hukmê seyîdê xwe derkevitin wekî seyîdê xwe hur bitin. Yê duyê Pêxemberê Xwedê gotî sallallahu aleyhi ve selleme, En-nakihu ellezî yurîdul efafe, Ew însanê, ew bisurmanê, ew cihêlê, ew gencê, niyeta wî efaf bitin, paqijî bitin, deh men paqijî bitin, halê wî nexweşî bitin, Xwedê Teala dê harîkariya wî kitin û dê zîka umûrêt wî û şolê wî yê zewacê bo wî berêk veynitin, heta ev mirovê henê zewecitin, heta halê wî xweş bitin. Ev e du sinf in ku Pêxemberê Xwedê silavet Xwedê Teala ser bin di vê hedîsanê de ku hedîseka hesen e ku Îmamê Tirmizî û Nesayî û Îbnû Mace û Ehmed hemî rîwayet dikin û Şêx Elbanî dibêjit hedîseka hesen e û Sehîhil Cami de ya hatî. Yê siyê di hedîsê de hatiye ku ew kesê çite cîhadê bo Xwedê Teala yan jî ew kesê heta me hey ew kesê deynekî bikitin û niyeta wî dana wî deynî bitin Rebbil Alemîn dê li ber destî wî fireh kitin û dê harîkariya wî bisurmanî kitin ku bi diristahî deynê xwe biditin û ji deyndariyê xilas bitin. Eger em bêne xala dumahîkê ku ji fewaîdê zewacê eve ye Ku ev zewaca hinê însanê dê nêzîkî Xwedê Teala kitin û dê bite ehlê behiştê. Gelek ayetê di Quranê de Rebbil Alemîn Celle we Ala medhê wan bisurmana kirîne, Ew ê bawerdar, ew ê xudan îman, ew ê teqwadar, ew ê ehlê behiştê, ne bes wan bi tenê we înnema wan û jinkêt wan û eyalê wan jî. Ji wan a Xwedê Teala Sûret Re'd de dibêjitin, Bismillahirrahmanirrahîm, Cennatu adnin yedxulûneha we men selaha min âbâihim we ezwâcihim we zurriyâtihim wel melâiketu yedxulûne aleyhim min kulli bâbin selâmun aleykum bimâ sabertum fe ni'me uqbed-dâr. Her dîsa va ayeteka dîtin Rebbil Alemîn medhê wan kitin dibêjitin ya îbadî lâ xewfun aleykumul yewme we lâ entum tehzenûn. Ellezîne âmenû biâyâtinâ ve kânû muslimîn. Yanî ey ebdêt min xewf û tirs û nexweşî û qehr û kovan bi we nebit ne li dinya ne li piştî dinyayê ku qiyamet e. Kişk ebdêt Xwedê ne, evêt îman înayî bi Xwedê Teala bi diristayî bi ayetêt Xwedê Teala înayîn û bîne bisurmanêt mezbît bisurman evêt xwe teslîmê emrê Xwedê kirîn. Udxulul cennete entum ve ezwacukum tuhberûn. Hîn û jinkêt xwe pêk ve daxilî çi bibin? Behiştêt Rebbil Alemînî bi xêr û xweşî. Yutafu aleyhim bi sihafin min zehebin ve ekwabin ve fîha ma teştehîhil enfusu ve telezzul e'yunu ve entum fîha xalidûn. Her tiştekî dilê we bixwazitin, çavê te biçinê, zewqê we pê xweş bitin, ew tiştê li behiştê hey û Xwedê Teala dê her û her wek bide di behiştê de û çi cere nehîn têne dimirin û nehîn têne têde têne derêxistinê. Lewma selefê ummetê, sehabîya û tabiîya û xeyrê wan e gelek teşcîa hindê kiriye ku bizewicin. Êkê wekî Bişr ibn el-Harith ku hevalê Îmam Ehmedê kurê Henbelî ye, Rehmeta Xwedê li her du ka bitin bêjitin. Îmam Ehmedî bi sê tişta ya ji min birî û ya şiyayê min bêjitêk ji wan eve ye ku Îmam Ehmed gelek mirovekê merd bî, gelek heş helalê dikir û rizqê helal kir bi xwe bo xeyrî xwe. Gotî wî ya ji min birî ez bes bi xwe bi tinê we dikim, yanî hez dikim û xêr û xêrata digel xwe bi tinê dikim bes digel xeyrî xwe nakim. Îmam Ehmedî digel xwe jî dikir û digel xeyrî xwe jî. Ya duê Îmam Ehmedî ji berî mirad kir bo zewacê Ez vê neşim bikim ya siyê Îmam Ehmed yê bûye elemek, îmamek bo ummetê xirekê got ez wesa nînim. Lewma hatiye rîwayetkirin bijin Îmam Ehmedî rehmeta Xwedê lê bitin piştî jinka wî ku deyka Ebdullahî emrê Xwedê kirî piştîngê bi rojekê jinkeka dî bixwîna û digotî Ekrahu en ebîtu Ezben, ezben, yanî ez hez nakim, dilê min nîne şeveka bi tenê jik ez bê jin anku gencek bim yê bê jin bimînim. Û Sufyanê kurê Uyeyney rehmeta Xwedê lê bite dibêjitin, Hebûna gelek jina yanî pitir sê jina ke hebûna çar jina ne mana wê ew e mirov hez ji dinyayê dikitin. Çimkî Îmamê Elî rehmeta Xwedê lê bitin û radiyallahu anhu ew ji xelkê hemiyê zahidtir bû ji dinyayê. Yanî dilê wî neçû dinyayê. Bes gel hindê Îmam Elî pitir sê jina hebûn, çar jin hebûn û ji bilî cariya ku bêrikê cariye hebûn, gotî heta 17 cariya ji hebûn mana wê eve ye, hebûna jin înanê an jin şîb kitin sunneteka îlahî ye, ser kewnî û exlaqeke ji exlaqê pêxembera silawetê Xwedê Teala ser hemiya bin û ji Rebbê alemê dixwazîn ku ew me û hevalê me û hogirê me û hemî bisurmana efîf kitin di dinyayê de û me ji heramî parêztin û çavê me ragirtin ji heramî û harîkariya wan kesab kitin evê dihez dikin bizewicin amîn welhemdulillahî Rabbil.